Digere xwedan jîna xwe. Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyo Dengê Gel dem baş godarên hêja îro 21 Kanûnê 2024 Şemî li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Navenda Ragihandin û Çepemeniya HPG rewşa dawî ya şer li çiyayên Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand. HPG diyar dike ku hêzên gerîla li Zap, Metîna û Xakurkê gelek çalakî kirine û van agahiyan dide. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê, 16 yê Kanûnê li qada berxwedana yê Girê Amedê kamerayeke MOBS ji aliyê gerîlayên Yêja Sarevê hatiye îmhakirin. Hevdehê Kanûnê dagirkerên ku hewl dan ber bi tunelên şer ên Girê Cûdî ve pêş ve biçin, heşt caran bûn hedefa gerîlayên Yêja Starê. Di encama destwerdanê de liv û tevgera dagirkeran hatiye rewestandin. Heman rojê gerîlayan derb bi dagirkerên li qada berxwedana ya Girê Bihar jî dan û tevgera wan dan rawestandin. Hejdehê Kanûnê jî li qada berxwedana ya Girê Amediyê kamereyeke mobese hat îmhakirin. Heman rojê gerîlayan li dijî dagirkerên li qada berxwedana ya Sêrgêrê jî çalakî kirin. Nozdehê Kanûnê jî dagirkerên li vê qadê ji gerîla derb xwarin. Li herêma Metîna, nozdehê Kanûnê li qada berxwedana ya serê Metîna kamereyeke mobese ya dagirkeran hat îmhakirin. Li herêma Xakurkê, şazdehê Kanûnê li qada berxwedana ya Sinînê helîkopterên artêşa Tirk di hedefa gerîla de bûn. Di encama destwerdana gerîla de helîkopter neçar man ji qadê dûr bikevin. HPG destnîşan dike ku artêşa dewleta Tirk a dagirker sûceyên xwe yên şer li dijî gerîla didomîne û van agahiyan dide. 17, 18 û 19 ê Kanûnê li dijî tunelên şer ên Girê Bihar, Cûdî û FM heft caran bi teqemenên qedexekirî êrîş pêk hatiye. Dîsa di navbera van rojan de li Garê qadên Deşta Kafya, Spîndarê Mijê, Girê Avtehlê, Kanîsêrkê, Yekmalê û Derêşê, Li Qendîlê Girê Şehîd Cîhan, Qada Newrozê, Bokrîskan, Zergelê û Bêpala, li Xakurkê qadên Lolan, Girê Şehîd Hawar, Berbizinê û Girê Şehîd Zinar, li Metîna qada berxwedanê ya serê Metînayê bi giştî 29 caran bi balafirên şer hat bombebarankirin. Her wiha ser gelek qadên Rojavayê Zap û Xakurkê 35 caran bi helîkopteran êrîş pêk hatiye. Navenda Ragihandin û Çepemeniya HPG li ser rewşa li herêma Avaşînê jî agahî da. HPG got yazdehê Kanûnê dema komek gerîla bi erka xwe radibûn, rastî kemîna hêzên PDK'ê hatin. Hêzên PDK gule li tîmê gerîla reşand û pevçûneke kurt rû da. Şervanê Meclisa Leşkerî ya Minbicê tankek îmha kir. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên Artêşa Mîllî ya Sûriyê vê siharê hewl dan êrîşî bando bendava Tişrînê bikin. Şervanê Meclisa Leşkerî ya Minbicê li dijî êrîşan berxwedanek mezin raber kirin. Di encama vê berxwedanê de tankek aîdê çeteyên Artêşa Mîllî ya Sûriyê hatiye îmhakirin. Li herêmê pevçûn didome. Nobeta Azadî di hefteya 652 de dewam dike. Nobeta Azadî ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ku di 25 Hezîrana 2012 de hatibû destpêkirin di hefteya 652 de dewam dike. Ev çalakî her hefte ji komek Kurdistaniyan ve tê birêvebirin. Vê hefteyê komek ji Kurdistaniyên bajarê Swîsrê Cenevê nobet dewir girtin da. Di nava komê komê de Nûrettîn Turgut, Hasan Încî, Ramazan Kizilkurt û Riza Çetînkaya hene. Li ser navê koma çalakger Nûrettîn Turgut axivî û diyar kir ku Kurd li demeke pir dîrokî de derbas dibin. Bi rastî pêvajoya em tê de derbas dibin pêvajoya pir cuda û taybetî jî di aliyê Rojava de êrîşek mezin li ser hereketê li ser hereketa azadiyê bi tevahî ser gelê Kurd heye. Dagirkeriya dewleta Tirk taybetî li ser Rojava êrîşên mezin dar dixe. Sed sal e hebûna xwe li ser tunebûna gelê Kurd dîtiye û we jî dimeşe. Gelê Tirk sûnd xwariye gelê Kurd tune bike. Em jî sûnd dixwin wek gel, wek welatparêzên Kurd, wek bi tevahî Kurda em jî dibêjin. Em jî soz didin, em jî soza namûsê didin, soza rûmetê didin ku em li ber we serî natewînin, bangewaziyekê jî tevahî bikin. Ew jî çi ye? Bê ku cudahiyên partiya, fikra yan îdeolojiya em bikin, îro rojeke rastî jî rojeke hebûn û nebûnê ye. Divêt em li Rojava, destkeftiyê Rojava xwedî derbikevin. Ji bo cenazeyên ku rojnamevan bibin Bakurê Kurdistanê serlêdan hat kirin. Di rojnamevan û kedkarên çapemeniya azad Nazim Daştan û Cîhan Bîlgin 19 Kanûnê dema li ser erka xwe bûn li ser riya Tişrîn û Sirînê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatin qetilkirin. Cîhan Bîlgin ji navçeya Mêrdînê Mîdyatê, Nazim Daştan ji navçeya Agirî Giyadînê bû. Ji bo cenazeyên her du şehîdên çapemeniya azad bînin bajarên wan malbat ketin tevgerê de. Malbatan serî li Komeleya Mafên Mirovan û Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê dan. YPG, Em ê xeta çapemeniya azad biparêzin. Piştî şehadeta rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bîlgin Navenda Ragihandin û Çapemeniya YPG daxuyaniyek da. Di daxuyaniya YPG de wiha tê gotin, Dewleta Tirk a dagirker ji rewşa aloziya li Sûriyeyê sûd werdigire û hewl didin ku dagirkeriya xwe firehtir bike. Armanca wan tunekirina şoreşê û modelê rêveberiya demokratîk ku li Rojava hatiye avakirin. Hemû êrîş di vê çarçoveyê de tên kirin. Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn di nozdehê Kanûna 2024 an de dema ku li pey nûçeyan bûn bi êrîşeke armanckirî ya dewleta Tirk şehîd ketin. Ev êrîşa binpêkirineke eşkere ya hiqûqa navneteweyê û mînakeke sûcê şer e. Ev êrîş şereke giştî yê li ser çalakiyên çepemenî û weşanê li Rojava ye. Divê saziyên navneteweyî li hemberî van sûcan ji dewleta dagirker a Tirk hesab bipirsin. Em rojnamevanên di vê êrîşê de şehîd bûne Nazim Daştan û Cîhan Bîlgin bi rêzdar û mînnetdar bi bîr tînin. Em sersaxiyê ji malbatên şehîdên xwe û gelê xwe re dixwazin. Em weke YPG soz didin ku em ê xeta çapemeniyê azad biparêzin û li bîranîna hevalên xwe yên rojnamevan şehîd xwedî derbikevin. Fermandarê Eniya Bendava Tişrînê Serxwebûn Kobanê diyar kir ku şervanên YPG û YPJ li Bendava Tişrînê berxwedanek bêhampa raber dikin û eşkere kir ku îdiayên dewleta Tirk li ser girtina Bendava Tişrînê ne rast in. Ev hêzên ku hatin Bendava Tişrînê jî wekî welatên Sûriyê çawa sê roja de dagir kirin, fikra wan bê hema wê wilo bimeşin. Hema qom û qom û têkevin rêzê hêzêkê propaganda wekî ku DAIŞ çawa di Mûsilê de di Kerkûkê derket wilo hema bi qom ve dimeşe tenê bi navê Allahu Ekber dimeşe û pêşiya xwe tiştek nas nedikir û diçû her der digirt. Ev hêza ku derket tê jî hêza dewleta Tirk zaten pêşengtiya wê dike. Propagandê wilo mezin dikirin dixwastin hema bimeşin her derê bigirin. Hema ku nizam û şervanên azadiyê li pêşiya wî nin, şervanê azadiyê hazirtî wî hene. Dema hatin rastiya û heqîqeta şervanê azadiyê di bendava tişkînê de dîn ewna xwe jî şoq man zaten. Ev berxwedanek ku îro danzdeh roj ne li vê derê dimeşe berxwedaneke bêhempa ye. Di ne tenê ji gelê Kurd re, ne tenê ji gelê cîhanê ji hemû gerdûnê re da îspatkirin ku hêza YPG dîza nûcer wekî 2014, 15 çawa li hemberî hêzên dagirker ku DAIŞ bin xistin, DAIŞ têk birin, ku ku dinya hemî ji wê tarîtê xilas kirin, wê ew hêza dîza da nîşandan. Şeş roj ne hema her ser hevdê êriş dikin. Hema tenê tên cinazê xwe dêlin û paş de vedigerin. Yani tên ti gavekê paş de kişandin, şervanê me paş de nekişandin. Hemî cihê xwe de ne, hemî di mewziyê xwe de ne, hemî hazir in. Û hêzan hêza YPG profesyonel hîro şinda tê xuya kirin. Rastî di vir de li hemberî teknolojiya dewleta Tirk ku dayê destê va çetana, sîlehê giran e ku dane wan e, hemû tiştê ku dane dest wan ruxmî wê jî ev êrişên ku têne ser şervanên me têne şikênandin. Rastî jî du pêr jî êriş kirin, 25 cenazeyê xwe hiştin, duhunî jî ruxmî ku bi drona, bi hêzên hewayî êriş kirin, bi sîlehên giran êriş kirin ema yek şervan cihê xwe paşde gavekê venegire. Bil'ekis hîn diha bêtir şervana xurt wan da. Bira propagandeyê ku dewleta Tirk dike wala bendava tiştînê dest mede raya giştî re hema derewa dikin. Zaten karê dewleta Tirkê tenê ragihandina wê ew e, tenê derew e, ser derewa dimeşe. Koordînasyona Ragihandina Jinên Azad Rajîn derbarê qetilkirina rojnamevan Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan daxuyaniyek weşand. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku dewleta Tirk a dagirker rojnamevaniya azad li her qadê ji bo xwe xeter dibîne û dike hedef. Rojnamevanên ku guh nedan gefên dewleta dagirker bûn hedefê êrişê fîzîkî. Şehîdxistina Gulîstan, Hîro, Nûjiyan, Denîz Dilîşan û Rizgar û herî dawî Nazim Daştan ûCîhan Bîlgîn mînaka vê ya herî berbiçav e. Rajînê da zanîn ku ev zêdetirî 40 sal in tevî êrişên kontra û çeteyên jî temê çepemenê azad dev ji ragihandina heqîqetê bernedaye. Nazim û Cîhan weke du rojnamegerên ciwan li ser kevine şopiya ragihandina azad bûn, şopdarên têkoşîn û berxwedaniya şoreşa Rojava bûn. Li ku derê şer û êrîş li wir Nazim û Cîhan bûn dengê heqîqetê. Li Kobanê bûn, li Efrînê bûn, li Eyn Îsa bûn, li Girê Sîpû û Sêrêkaniyê bûn. Herî dawî jî ji heştê Kanûnê ve li bendava Tişrîn û Pira Qereqozaxê bûn ku li wê derê bûn hedefa êrîşa balafirên dewleta Tirk a dagirker. Di daxuyaniyê de hat gotin ku tespîta êrîşên dewleta Tirk sûcên şerê di êdî ne têrker e, divê li dijî van sûcan gavên pratîkî werin avêtin. Rejînê bang li hemû sazî û dezgehên ku bi navê mafê mirovan, mafên jinan û mafê rojnamegeran dixebitin dikin û got, Li hemberî sûcên dewleta Tirk bêdeng nemînin û em ji bo darizandina van sûcan xebatê bikin. Federasyona Rojnamegeran a Navneteweyî IFS, Komîteya Parastina Rojnamegeran a Navneteweyî CPJ û PEN International bi daxuyaniyan êrîşa li ser rojnamevanan şermezar kirin. Federasyona Rojnamevanan a Navneteweyî IFJ, Komîteya Parastina Rojnamegeran a Navneteweyî CPJ û PEN International bi daxuyaniyan êrişên li ser rojnamevanan şermezar kirin. Federasyona Rojnamegeran a Navneteweyî IFJ qetilkirina Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn bi daxuyaniyekê şermezar kir. Diyar kir ku rojnamegerên Kurd Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn di çapemeniya Kurd de dixebitîn. Nozdehê Kanûnê ji ber êrişa balafirên bê mirovên dewleta Tirk hatin qetilkirin. Wan şerê di navbera hêzên bi piştgiriya Enqere û şervanên Kurd ên li Bakurê Sûriyê dişopandin. IFI jî bang li Tirkiyê kir ku lêpirsînek lezgîn bide destpêkirin. Sekreterê Giştî yê Federasyonê Antony Balanger jî li ser êrişê ji rojnamevan Erem Kansoy re axivî. Diyar kir ku ew xwe ji parastin û mafê rojnamevanan berpirs dibînin û got, Hedefgirtina rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn me xemgîn kir û dilê me êşand. Ji bûyerê jî diyar dibe ku dewleta Tirk bi awayekî vekirî û bi zanebûn rojnamevanan dike hedef. Ev sûcê şer e. Komîteya Parastina Rojnamegeran a Navneteweyî CPJ'ê jî nerazîbûn nîşan da. Diyar kir ku li ser wesayîta rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn çapemenî hatibû nivîsandin û got, Divê bi awayekî lezgîn berpirs hesab bidin. Dîrektora Parastin û Komûnîkasyonê ya Komîteya GYPYS Guylen Kaiser ji New Yorkê daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate gotin ku rojnameger sivîl in û divê her tim werin parastin. Daxuyanî wiha didome, Em bang li rayedarên parastinê yên Tirkiyê dikin ku derbarê kuştina her du rojnamevanan Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan de lêpirsîneke berfireh bide destpêkirin. PEN Internationalê jî têkildarî êrişa li dijî rojnameger Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn li ser hesabê xwe yê platforma X'ê peyamek parve kir. Êrişê şermezar kir û got, Rojnamegerên Kurd Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn di êrişa Tirkiyê ya li Bakurê Sûriyê de hatin kuştin. Em vê êrişê şermezar dikin. Em bang li Tirkiyê dikin ku tavilê lêpirsînê bide destpêkirin û hesab ji berpirsiyaran bipirse. Bi dehan nivîskar û rêxistinan ji Başûrê Kurdistanê bang kirin ji bo parastina Rojava li wir re xwe bilîsin. Nivîskar, rêxistin û çalakvanên Başûrê Kurdistanê derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê de daxuyaniyek belav kirin û gotin, Divê hikûmeta herêmê girêdabûna xwe ya ji bo dabinkirina xwîrek û pêdîwîstiyên tenduristiyê ya ji bo Rojavayê Kurdistanê bi cih bîne. Em hemû aliyan hişyar dikin armanca Tirkiyeyê destpêkê ya ji bo qirkirin û tunekirina Kurdan e. Divê hemû hizbên Başûr ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê. Kurdistanê erkê xwe bi cih bîne. Em weke nivîskar, çalakvan û rêxistinên di warê jenosîdê dibêjin êdî nabe jenosîd dubare bibe. Ji bo vê jî em hemû aliyan li ser armanca dewleta Tirk hişyar dikin. Armanca dewleta Tirk ya ewil jenosîd, qirkirin û tunekirina Kurdên li Rojavaya Sûriyê ye. Di vê qonaxa dîrokî de em bang li hemû xelkê Kurdistanê, hizb, saziyên sivîl û Kurdên her çarparçeyên Kurdistanê dikin, rola xwe ya dîrokê bilîzin û dijî êrîşên dewleta Tirk rawestin. Belê guhdarên hêja aniha di dorê de dosyeyek me heye Tirkiyê di pênc salan de 13 rojnamevan qetil kirin. Tirkiye di êrişên xwe yên li ser herêmên Kurdistana Federe û bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de rojnamevanan dike hedef. Di nozdehê Kanûnê de Tirkiye li girê Berkelê yê li başûrê Kobanê amûrên Kobanê FM hedef girt û rojnamevan qetil kirin. Rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn ku geşedanên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dişopandin, di nozdehê Kanûnê de li ser riya di navbera bendava Tişrîn û bajarokê Sirîn de bûn hedefa balafirên bê mirov ên dewleta Tirk. Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn ne yekemîn rojnameger in ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûne hedef. Rojnamegerên ku ji roja ku êriş didomin û vir ve geşedanan dişopîn û dikin nûçe, rastî êrişên sîha an jî topan tên. Ji sala 2019 an û vir ve tenê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Herêma Kurdistana Federe hejmara rojnamevanên hatine qetilkirin herî kêm 13 ye. Di êrişan de heta niha herî kêm heft rojnameger birîndar bûne. Yanzdehê Cotmeha 2019 an rojnamevan Vedat Erdemcî di êrişa hewayî ya li Serê Kaniyê de jiyana xwe ji dest da. Sêzdehê Cotmeha 2019 an nûçegihanê ANHA'yê Saad Ehmed û nûçegihanê Çira TV'yê Muhammed Hisên Reşo di encama bombardûmana li Serê Kaniyê de jiyana xwe ji dest dan. Sêzdehê Cotmeha 2019 an li Girê Spî di êrişa SİHA'yê ya li hemberî wesayîta rojnamevanan de Dilovan Gever û Vedat Erdemcî hatin qetilkirin. 2019 Endama çapemeniya Farîbor Marîn Cîr Zîzîs Sînkê di dema bombardûmana Til Temirê de jiyana xwe ji dest da. Nozdehê Mijdara 2022 yan Nûçegihanê ANHA'yê Îslam Ebdullah di êrişa hewayî ya li Dêrikê de jiyana xwe ji dest da. 23 Tebaxa 2023 yan Li ser riya Qamûşlo Amûdê wesayîta Jin TV'yê hat teqandin. Di êrişê de xebatkarên Jin TV'yê Necmetîn Faysel El Hac Sînan jiyana xwe ji dest da û nûçegihan Delîla Egît jî birîndar bû. Heştê Tîrmeha 2024 an li dijî wesayîta xebatkarên Çira TV û Çira FM yên ku li Şengalê nûçe dişopandin, êrişa hewayî hat lidarxistin. Nûçegihanê Çira TV'yê Murat Mîrza ku di encama bombardûmanê de birîndar bûbû di 11 Tîrmeha 2024 an de jiyana xwe ji dest da. 23 Tebaxa 2024 an li navçeya Seyid Sadiq a Silêmaniyê wesayîteke şîrketa çapemeniyê Çatir Produksiyon bi sîhayan hat bombekirin. Di êrişê de rojnamevan Gulîstan Tara û Hero Behdînan jiyana xwe ji dest dan û şeş rojnamevan jî birîndar bûn. Rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn ku geşedanên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dişopandin, li ser riya di navbera bendava Tişrîn û bajarokê Sirrîn de di encama êrişa SİHA'yê de jiyana xwe ji dest dan. 14 baroyan bertek nîşanî qetilkirina rojnamevanan da. 14 baroyan Bakurê Kurdistanê bi daxuyaneke hevbeş nerazîbûnên êrişên li ser rojnamevanan da. Baroyan di daxuyaniya xwe de banga Federasyona Rojnamevanên Navnetewî ya ji bo lêpirsîneke bi ser xwe bi bîr xist û got, Ji bo parastina rojnamevan bi lezgînî divê ji hêla Civata Giştî ya Navneteweyên Yekbûyî ve lêpirsîn were destpêkirin. Pisporên sûcên li dijî sivîl û rojnamevanên li herêmê rastiyê dişopînin bên tespîtkirin û darizandin. Bîroyên ku îmze dane daxuyaniyê wiha ne, Baroya Semsûrê, Agirî, Dîlokê, Çewlikê, Bîtlîsê, Dêrsimê, Amedê, Colemêrgê, Mêrdîn, Mûş, Sêrt, Riha, Şirnex û Wan in. Şervan Baz Ereb got, Em li Bendava Tişrînê derbên giran li çeteyan dixin. Yek ji şervanên Bendava Tişrînê Baz Ereb berxwedana dîrokî ya ku ew weke lehengên Bendava Tişrînê dibînin ji ANF'ê re got. Baz Ereb di axaftina xwe de dibêje, Dewleta Tirk a dagirker êrîşî Bendava Tişrînê dike û bi balafirên piştgiriyê dide êrîşên çeteyan. Şervanên Bendava Tişrînê tevî hemû êrîşan bi taybetî di qonaxa yekemîn de roleke girîng û dîrokî lîstin. Ev êrîş bû sedem ku hîn hevalên me li wir werin dorpêçkirin. Ji ber vê yekê hêzên me hemû çekên xwe ji bo şikandina dorpêça li ser şervanên me bi kar anîn. Tevî dorpêça li ser wan jî bi lehengî li ber xwe dan. Baz Ereb anî ziman ku piştî çend pevçûnên dijwar dorpêç hatiye şikandin û wiha got, Şervanan li wir roleke girîng û dîrokî lîstin. Di operasyona yekemîn a êrîşa li ser Bendava Tişrînê de zêdetirî 110 çete hatin kuştin. Mesafeya şerê di navbera me û çeteyan de tenê 15 metre bûn. Em bi îradeya xwe ya xurt li ber xwe didin û têdikoşin. Em dikarin êrîşên çeteyên dewleta Tirk a dagirker pûç bikin û derbeyên giran li çeteyan bixin. Ethem Barzanî nameyek ji Sûdanî re şand û got dawiyê li dagirkeriya Tirk bînin. Siyasetmedarê Kurd Ethem Barzanî di nameya xwe de ku di medyaya herêmî de hatiye belavkirin, Ragihandiye ku ew gotinên Serokwezîrê Iraqê yên di yê di bernameyeke televîzyonê de li ser tevgera Tirkiyê li nava xaka Sûriyê tev taxdîr dike lê teqesî li ser wê yekê kir. Ethem Barzanî rasterast rexne li Sûdanê kir û wiha got, Gelo beriya ku hûn qala serweriya dewleteke cîran bikin ma ne diviyabû hûn destpêkê behsa serweriya xaka Iraqê û Başûrê Kurdistanê ku ew jî beşek ji Iraqê ye bikin. Ethem Barzanî destnîşan kir ku zêdeyî deh sal in xaka Herêma Kurdistanê taybet parêzgehên Hewlêr û Duhokê şahîdî ji hebûna artêşa Tirk re dike. Beşek ji xaka Herêma Kurdistanê ji aliyê Tirkiyê ve hatiye dagirkirin. Hin xizmetên ku li herêmên dagirkirî ji artêşa Tirk re tên dabinkirin û ji budçeya Iraq û Herêma Kurdistanê tê fînansekirin. Baş e, gelo helwesta hikûmeta Iraqê ya li hemberî vê dagirkeriyê çi ye? Ez dixwazim bipirsim ku ev dagirkeriya ku bi salan e berdewam dike rewşeke tê qebûlkirin. Bêdengiya hikûmeta Iraqê li hemberî hebûna artêşa Tirkiyeyê dibe sedema sereke ya dubarebûna destwerdanê Tirkiyeyê ya li Sûriyê be. Qebûlkirina mayîna artêşa Tirk a li Iraqê û pêdengiya li hemberî wê dibe çavkaniya motîvasyonê ya tiştên ku niha li ser xaka Sûriyê diqewim be. Ethem Barzanî daxwaz ji hikûmeta Iraqê kir ku beriya bangên dijî destwerdanên derve bike, girê giraniyê bide ser çareserkirina pirsgirêkên navxweyî. Piştre ku em li ser çareserkirina pirsgirêkên welatê xwe bifikirin. Wê demê em dikarin ji Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan re bibêjin ji Sûriyê derbikeve. Siyasetmedarê Kurd Ethem Barzanî di dawiya nameya xwe de di nameya nameya xwe de bang li aliyan dike. Senatorên Dewletên Yekbûyî Amerîkayê yê li dijî êrîşên dewleta Tirk pêşnûme qanûnek pêşkêşî Kongreyê kir. Êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê dewam dike. Tevî bangên agirbestê yên qasêde û Dewletên Yekbûyî Amerîka jî dewleta Tirk êrîşan nasekinîne. Li ser vê du senatorên Amerîkî Lindsey Graham û Cyrus Van Hollen pêşnûmeqanûnek pêşkêşî Kongreyê kirin. Komarparêz Lindsey Jiharam bi nêzîkbûna xwe ya ji bo Trump tê naskirin. Jîhsan Van Hollen li ser hesabê xwe ya X'ê daxuyaniyek da. Van Hollen di daxuyaniya xwe de dibêje, Êrîşên Tirkiye û çeteyên ku wan destek dike yên li dijî hevkarên me yên Kurd ewlehiya herêmê qels dike. Îro min û senator Jaran pêşnûmeqanûneke ku li ser Tirkiyê ceza bên ferzkirin da. Ger agirbest û herêmeke bêçê qebûl neke divê em vê bixin meriyetê de. Van Holland di berdewama axaftina xwe de dibêje, Em Sûriyeke yekgirtî berfireh û bi îstîkrar ji bo hemû gelên Sûriyê dixwazin. Ji bo bidestxistina vê armancê pêwîst e em piştgiriyê bidin hevkarên xwe yên Kurd û Sûriyeyê. Belê godan ji me nûçeyên nêv û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş. Arê Cizîra Botan hil bû destê Bêrîvan. Arê Cizîra Botan hil bû destê Bêrîvan. Gel û gerîla li qadan hil perane li Kurdistan. Gel û gerîla li qadan hil perane li Kurdistan. Dewra me ye û çaxa me ye û gerîla rojbûna me ye û dewra me ye û çaxa me ye û gerîla rojbûna me ye. Sewta me ya li çiya ye û bereketa dexlê me ye û sewta me ya li çiya ye û bereketa dexlê me ye. Ji Apoyê tevgere xwedan jîna xweser e. Ji Apoyê tevgere xwedan jîna xweser e. Li rûmetê rêbere navê xwe bûnê li ser e. Li rûmetê rêbere navê xwe bûnê li ser e. Dewra me ye û çaxa me ye û gerîla rojbûna me ye û dewra me ye û çaxa me ye û gerîla rojbûna me ye. Sewta me ya li çiya ye û bereketa dexlê me ye û sewta me ya li çiya ye û bereketa dexlê me ye. Rêwiyên vê heqîqetê ketine riya vê xetê. Li vê wexta civakzanî hembêz dikin her canî. Bendên reş peyvên gemar nema li wargeha kedkar. Li hemû cihên dibûn war afirî ew hizrên pardar. Kete cenga çarmıha. Bakur başûr Rojava. Hildan mafê hijara. Xwediyê jîna evîna. Dest a destê dil rast o. Xîreta gelek e. Şikan hêviya zor dest o. Ji eslê çandek e. Azad dike welata. Ji axir eşqek e. Botan serhed û xezo. Keda destê rêçek e. Li çiyayê Zagrosan tevn û risûnek e. Amed Dêrsim Tolhildan li ware Argeç e. Li çiyayê Zagrosan tevn û risûnek e. Amed Dêrsim Tolhildan li ware Argeç e. Ez dixwazim vê bibêjim. Li gorî min lêkolîna madeya di mirov de rêbaza herî nêzî rastiyê ye. Wer xuya ye li laboratuwarên modernîteyê yên bi awayekî dijwar hatine îzolekirin mimkun nîne mirov xwe li ser madeyê bigîne şîroveyek nêzî rastiyê. Ji xwe di fizîka kuantum de têkiliya di navbera ya çav li ser û çavdêr de qet rê nade pîvanê. Çavdêr dikare madeyê biguherîne ya çav li ser jî di şert û mercên laboratuwarê de dikare xwe ji çavdêr vedize rizgar bike. Wê wextê fêmkirineke rast tenê bi çavdêrî û çavê hundirîn mimkun dibe. Ji xwe ji mirov çêtir laboratuar nabe. Bi vê rêbazê Demokrîtos karîbû atomê keşif bike û rêbaza rast jî pir ji mêj ve destnîşan kiribû. Em nabêjin laboratuar bêkêr e, em dibêjin cihên prensîbên bingehîn di çavdêriya hundirîn û xweguhdarîkirinê de ye. Em dikarin prensîba xwe hînê zêdetir xurt bikin. Bi tevahî qanûnên fizîk û kîmyayê mimkun e di mirov de nêzî bêqisûriyê bê dîtin. Ti laboratuara kîmya û fizîkê bi qasî di ya mirov de xwedî tevneke bi kapasîte nîne. Agahiyên fizîk û kîmyayê yên herî zêde nêzî rastiyê mirov dikare xwe di insên de bigihînê. Maneçêkirina ji têkiliya madde-enerjiyê dîsa bi şêweyeke dewlemend di mirov de heye. Ew derfet heye mirov xwe di mejiyê insên de bigihînê yekîtiya madde-enerjî-fikrê. Gelo ev yekîtiya di mirov de taybetiyeke gerdûnê ye? Tesbîta me dikare. me ber bi pirseke wisa mezin ve bibe. Tê fêhmkirin ku di esasgirtina mirov de prensîba me ya yekemîn heta dawiyê xwedî potansiyela têgihiştinê ye. Ji lewra em dikarin weke prensîbeke rejîmê ya têkûz ji bo rêyeke bi esas a agahîgirtinê û çawatiya heqîqetekê bifikirin. Ya duyemîn, em dikarin dualîteyên zindî û nezindî bi mînakên dewlemend di mirov de bibînin. Di nav zindîtiyên darîçav de ya mirov xwediyê taybetmendiyên herî pêşketiye. Pêşketina zindîtiyê di mirov de derketiye asta herî jor. Bi vê re beşê madeyê jî bi pêşketina zindîtiyê di zik hev de û pê re gihîştiye asteke pêşketî. Bi serûberiya di madeya mejî de û pêşketina di zindîtiya wî de hînê jî dijî sirr e. Zanist di derbarê mejî de xwedî agahiyên gelekî bi sînor in. Di mejî de têkiliyên di navbera qabîliyeta madeyê ya nîzamî û zindîtiya qabîliyeta fikra mucerred de bi dest xistiye, hînê jî weke pirsgirêkeke mezin a keşfê li pêşiya me radiweste. Em wexta behsa dewlemendiya mînakan dikin, em behsa vî organê muhteşem dikin. Her wiha di serî de dil, organên din ên bedenê bi serê xwe mucîze ne. Ez hema yekser vê bibêjim, organên mirov ew çend kompleks in, nabe ku mirov ji lêkolînên tibbî re bihêle. Bi yekîtiya tavahiya zanistan hêja ye lêkolînên hînê baştir bêne kirin. Dualîteya ruh-beden a mirov di qada psîkolojî û tibê de hiştin cehaleteke mezin e û heta bi qasî qetlê gunehekî mezin e. Di mînaka mirov de çavdêriya em li ser têkiliya zindî-nezindî bikin, divê mijarê bi hinek faraziyan rave bikin. Beriya her tiştî divê em qabîliyeta zindîtiyê weke potansiyelê di madeyê de qebûl bikin. Eger ev qabîliyet nebûya, tevna madî ya di mirov de wê bi zindîtiya fikir û his a ku jê gelekî pêşketîtir e, nikarîbûya hevalbendiyê bike. Eger wisa be, em çawa dikarin bi têgihiştineke xurttir di madeyê de xwe bigihînin potansiyela zindîtiyê? Bersiva yekemîn divê dualîteya dehfdan kişandin li serê têgîna zindîtiya potansiyel bê danîn. Ev prensîba xweser a di gerdûnê de tê dîtin, dibe ku manedar be, Mirovê weke potansiyela zindîtiyê şirove bike. Ya duyemîn jî bi vê prensîbê ve girêdayî karektera pêlê ya bi perçikan ve em dikarin nîşan bidin. Em dikarin li vê dualîte û prensîba di gerdûnê de hebûn valatiyê zêde bikin. Mirov nikare li hebûneke bê valatî, Valatiyeke bê hebûn bifikire. Eger em zorê bidin sînorên fikra xwe, ya rastî wexta mirov ji dualîteya hebûn valatiyê bibihure wê her du jî ji holê rabin. Em dikarin çi navî li pêkhatina nû bikin? Ha ev jî pirsa duyemîn a mezin e. Hinek weke hînbûne dikarin yekser bersiv bidin û bibêjin Xwedê ye. Lê eger em di vê mijarê de nelezînin dibe ku em bigihîjin fikrên manedartir. Belkî jî em ê karibin bigihîjin maneya sirra jiyanê û bersiva wê. Weke tê zanîn ji bo dehfdan û kişandinê karekterê pêlê yê perçik hewce dike. Karektera perçik a di her tehîsandina pêlekê de heye, sedema hejmara liza di saniyê de 300,000 kîlometre ye. Jixwe têgihiştina kunên reş yên ronahiyê dadiqurtînin jî Rewşa esrarengîn zêdetir giran dikin. Piştî ku hêza lezê ya tîrêjê hat daqurtandin, rastiya mirov bigihîjê çi ye? Yek ji pirsên zor jî ev e. Eger em ji kunên reş re giravên enerjiya xam bibêjin, em ê enerjiya teyîse re çi bibêjin? Gelo gerdûn ji kuneke reş a ji dualîteya madde kun pêk tê? Gelo di vê rewşê de madde ew e ku ya ne madde ye xwe nîşan dide û dike bê dîtin? Eger wisa be, gelo em nikarin vê gerdûna xwe dide dîtin weke zindiyeke mezin bibînin? Gelo di jiyanê de dualîte hemû vê dualîteya gerdûnê bîr dixînin? Mînak hezkirin nefret, qencî xirabî, xweşikî kirêtî, rast çewt, dibe ku ev xwenîşandana vê gerdûnê bin. Mirov dikare pirsan bê ser û bin bike. Lê eger em bi pirsên zanista em pê re dilebikin û nas dikin mijûl bin, Dibe ku hînê zêdetir me hîn bikin û bi kêr bên. Bi delîlan piştrast bûye madde enerjiya şidyayî ya ketiye ser hev e. Hevkêşeya navdar a Einstein tê zanîn. Tê gotin di navbera mirovê mirî û mirovê zindî de ferqa giraniya enerjiyê ya 18 gram heye. Gelo di rewşeke welê de zindîtî dibe sîstemeke taybet a herikîna enerjiyê? Wexta ev enerjî derdikeve û vala dibe, Gelo hebûna xwe diparêze? Hingî gelo ruhparêziya di baweriya anîmîzmê de nayê piştrastkirin yan jî qet nebe nayê maneyê ku divê ev bawerî li ber çavan were girtin. Gelo ma nabe ku mirov têgihiştina dibêje gerdûn tijî ruh in yan jî peyva Hegel a mejiyê gerdûnê weke enerjî ruhê madeyê yê zindîtiyê binirxîne û weke têgihiştin, hezkirin û şîroveyeke cidî li ber çav bigire. Em dikarin pirsên bi vî rengî hînê zêdetir bikin. Ya girîng ew e em ê têkiliya zindî û nezindîtiyê ne bi dogmatîzma metafizîka serdema navîn şîrove bikin, ne jî bi cihêkirina obje-subje, ruh-beden a modernîteya kapîtalîst nêzî heqîqetê bin. Ne prensîba hêza afirîner a ji derve can dide, ne jî dualîteya madde-ruh a ji mêj ve Di gerdûnê de heye dikarin têgihiştina me ya dewlemend a jiyanê rave bikin. Pirsên me kirin û mînakên me dan, nîşan didin û rave dikin ka em çiqasî li ser dewlemendiya di mirov de biponijin, em ê hêza xwe ya çavdêrî û lêkolînê xurt bikin, zindî û zindîtî jî di navê de şansa me wê hebe em bûyeran hemûyan, bûyerên mûjîzewî jî di navê de, fêm bikin. Divê mirov bawer bike ku di gerdûnê de prensîbeke edalet û dadê heye. Ti pêkhatin bêyî şertên xwe û ravekirina xwe dernakeve holê. Xweza di pêkanîn û çêkirinê de ji dîtina me wêdetir bi edalet e. Ji qabîliyetê me yên çavdêriyê yên şaşkirî û berovajîkirî divê mirov civaka şaristaniyê berpirsiyar bibîne, belkî bi vê tespîtê şîroveya me li cih be. Çêbûna mirov jî pêşketineke adil e ku pêk hatiye. Mirov dikare bibêje bi tevahî nîzama gerdûnî, cîhana biyolojîk û pêkhatinên civakî di xizmeta hebûna mirov de ne. Ma ji vê mezintir edalet dibe? Eger dewlet û hiyerarşiya mezin a di civakê de ev rastî berevajî kiribin û ser van rastiyan girtibin, divê mirov weke berpirsyarê vê jî dîsa van hêzên mirov ên berevajîkar bibîne. Hingî jî mirovên li pey edaletê diçin wê bi xwe wezîfedar bin. Ji bo edaletê yê ya her cure mane û çalakiyê bike dîsa mirov e. Bê guman mirovên bibêjin ez li edaletê digerim ew kes in ku divê daxwazkar bin, pêdiviyan bi awayekî manedar, çalak, rêxistinkirî û bi dewamî bi cih bînin. Di cîhana biyolojîk de nirxandina pirtexlîdî û qonaxên berdandinê di nav perspektîfa me ya sereke de mimkun xuya dike û hêsan dibe. Mirov bi saya derbasbûyîna di navbera molekulên zindî û nezindî de dikare fêm bike ka çawa nebat ber bi heywanbûnê ve beridîne. Zanist di van mijaran de têra xwe pêş de çûye. Tevî kêmasiyan û pirsên bê bersiv mane, em gihiştine dewlemendiyeke mezin a maneyê. Gerdûna nebatan bi serê xwe mucîzeyek e. Ji kevzeke seretayî ber bi dareke mêweyan a nedîtî, Ji mêrgan ber bi gulên bi stirî beridîn hêza qabiliyeta zindîtiyê nîşan dide. Ji xwe delalbûna gulê û di asta xweşikbûna wê de bi stiriyan xwe parastina wê, ji kesê herî korfêhm re jî dikare hinek tiştan bibêje. Aliyê herî balkêş ê beridandinê ew e ku qonaxa paşî qonaxa pêşî di xwe de dihewîne û weke parçe û endamekî dewlemendiyê diparêze. Nebata herî dawî û paşî wekî ku xulaseya tevahî nebatan be, bi rola dayikê radibe û hebûna xwe dewam dike. Îro dîsa îro dîsa av giredan li telbîsan. Îro dîsa îro dîsa av giredan li telbîsan. Xeberdaran xeberdan me keçkarindan lawkî pîsan. Bendava Tişrînê, em niha li Bendava Tişrînê xeta yekemîn di navbera Meclisa Leşkerî ya Minbic û her wiha çeteyên dewleta dagirker yên xwe bi navê Artêşa Milî Sûriyê bi nav dikin. Ev çar roj e şerekî dijwar li vê derê diqewime. Hûn dibînin ev şopên ku wî şerî ye. Ev niha tanga çeteyên dewleta Tirkiye ketiye destê Meclisa Leşkerî ya Minbic û şervanên wan. Her wiha Şervanên YPJ'ê bi rojan e dewleta Tirk û çapemeniya şerê taybet dibêje bendava Tişrînê ketiye bin kontrola Artêşa Millî Sûriyê an jî dewleta Tirk a dagirker. Lê belê bi rojan e hûn dibînin pişt min tangeke wan yan dagirkeran e bi dehan wesayîtên zirxî heman demê bi dehan kuştî û birîndar pişt xwe hiştin reviye. Niha bendav di bin kontrola Meclisa Leşkerî ya Minbic û her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk e. Bi rojan e dewleta Tirk a dagirker digot bendava Tişrînê destê me de. Em niha ser bendava Tişrînê ne û her wiha hûn dizanin li vir bendaveke girîng ya Sûriyê ye, duyemîn bendava Sûriyê ye. Bendaveke pir girîng e, şerekî pir giran vira rû dide. Lê çapemeniya şerê taybet digot ev destê Me dane, lê belê me çavdêrî û raçeviyên xwe kirin. Niha li vir Meclisa Leşkerî ya Minbic û Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hêzên YPJ li vir hene. Aniha hûn dibînin li vira dewleta Tirk û da çeteyên wê bombaberan û topbarana ser vira metirsiyekî mezin ava dike. Gengaz e ku ev bombardiman û topbaran berdewam bike ku hilweşîn an teqîna bendava Tişrê pêk were. Lê belê hetî niha Meclisa Leşkerî ya Minbic, Hêzên Sûriya Demokratîk berxwedan tekoşîna ku çar rojan da hişt ku çeteyên dewleta dagirker vira bişkên û erişên wan yek dagirkeriyê têk here. Temaşevanên nêja Em niha li 30 kîlometre bakurê Bendava Tişrînê yanî Pira Qereqozax in. Bi rojan e li vir jî şerekî mezin diqewime. Her wiha dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê yê bi navê Artêşa Millî ya Sûrî dibêjin me Pira Qereqozax jî dagir kiriye, xistiye bin kontrola xwe û venerîna xwe. Lê belê em hem ser erdê hem jî bin erdê geriyan. Me şerekî çawa rû dide? Niha Pira Qereqozax destê kê dane û rewşa şer çi ye? Em ê niha li şervanên li vê derê bimînin. Em niha li tunelê şer in. Li tunelê şer yê Eniya Qereqozax û gel me şervanekî Sûriya Demokratîk, Hêzên Sûriya Demokratîk heye. Rohat heye. Em ê niha Rohat bipirsin rewşa şer çi ye, çawa dimeşe û niha di çi astê de ne? Rohat merheba ji te re. Bi rojan e ji bi rastî dewleta Tirk bi hewldanek hem erişên mezin yê dagirkeriyê pêk tîne hem jî şerek taybet dimeşîne. Bi rastî niha rewş çi ye Qereqozak û şerek çawa rû dide? Dibêjin agirbest, agirbest heye tune rastiya wê çi ye? Tu dikarî me re bêjî rewş niha çi ye li vir? Yanî ev pênc roj in wisa şerekî pir dijwar di vir de diqewime ser taybet pirê Qereqoza de. Yanî şerekî dijwar jî diqewime yanî hem di aliyê Tirka de hem bi êrîşên xwe û hem bi hewayî êrîşî me dikin. Di vê derê de pênc roj in em jî wisa ber xwe didin hem bin erd hem ser erd em şer dikin. Peki hûn çi dibêjin? Em pir ji we nas bikin navê çi bû? Navê me Avaşîn e. Avaşîn, paşnava we? Efrîn e. Yanî Avaşîn bi rastî jî şer û berxwedaniyekî mezin pir diqewime wan de re. Yanî em bendava Tişrîn bigirin Hesî, Pira Qereqozax. Çeteyên dewleta Tirk hinek tişta dibêjin. Dewleta Tirk dibêje, hûn dibêjin, hûn vê derê ne. Em rastî jî berxwedaniya we ku dirokî em bi rojan e dimeşînin hemû cureyên rê û rêbazên şer. Çi diqewime vira? Yanî bi rastî jî raya giştî, gel em dixwazin fêhm bikin. Yanî niha pira Qereqozax destê wan de ne, destê we de ye. Şerek çawa vira dimeşe? Yanî di serê de berxwedaniyê ku em niha dimeşînin bi rastî jî berxwedaniyekî çiqas zor û zehmetî be. Henî dawiyê jî em berxwedaniyê xwe li beramberî dijminê xwe dimeşînin. Em tu cara Yanî tampî me nakeve, em heta dawiyê jî berxwedaniyê xwe dikin ji bo serokê me be, ji bo welatê me be, ji bo Kurdistanê me be, ji bo hevalên me yê serê çiya be. Meselen berxwedaniyên xwe heta dawiyê jî dimeşînin ji bo ku tiştê ku dijmin jî gotiye ku Qereqozak dest ketiye dest neketiye. Heta niha dest me daye û em bi xwe jî tê de ne û em berxwedaniyê xwe jî hetanî dawiyê jî tê de dimeşînin. Şervanekî dij vir e, em dixwazin wî jî bibînin. Merheba ji te re. Navê te bi xêr? Demhat. Demhat heval. Demhat heval, yanî bi rastî jî em gelek enî we jî geriyan, mevzî we jî geriyan, hûn berxwedaniyek dikin li vê derê de. Tu dixwazî çi bêjî? Yanî. Şerek pir qirêj, pir mezin ser we tê meşandinê û heman astê hûn yanî berxwedaneke pir dirokî, tekoşîneke pir dirokî dimeşin. Belkî hûn çarenûsa gelê Kurd, siberoja gelê Kurd diyar dikin. Tu dixwazî çi bêjî? Yanî bi rastî jî dewlet dibêje yanî qirêjiyek pir mezin heye di nav vî şerî de. Dixwazin bi şerên taybet henin welatan, henin ciyan, henin herêma bixin. Tu wek şervanek, parêzvanê vî axî dixwazî çi bêjî? Niha ji bo vê şerê destpêkê berxwedaniya gelê me pîroz dikim û hemû hevalê me yê çepanê şer de ev Kobanê û Sirrînê jî û Sedê Tişrînê jî em hemû pîroz dikin û hemû hevalê şehîd ketî jî bejnê xwe beramberî hevalan ditewînin. Destpêkê niha dewleta Tirk dixwaze bi şerê xwe yê taybet, bi şerê xwe yê qirêj gelê me qir bike û gelê me bide tirsandin ji bo ku gelê me bêjin ha mêzeke bi ev berxwedaniyê we nînin dixwazin bi şerê taybet gelê me bixin. Lê hema gelê me bi me bawer em jî bi gelê xwe bawer in. Bila gelê me jî bizanibin û hemû dewleta Tirk jî û çeteyê wê jî bizanibin em niha li Sîrînê rê Qereqozax de ne û em di berxwedaniya tunela jî de ne û em berxwedaniyê gunda de jî ne berxwedaniyê bajar de ne jî. Temam şevanên hêja em niha li eniya şer yê Qereqozak in. Hûn dizanin ev du hefte ye dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî yên bi navê Artêşa Millî a Sûriyê xwe bi nav dikin, êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê ango Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewam dikin. Taybetî eniya Qereqozax û eniya Bendava Tişrînê niha şerekî giran rû dide. Li hemberî wê jî niha Hêzên Sûriya Demokratîk û Meclisa Leşkerî ya Minbic berxwedanekî dîrokî dimeşîne. Duh êvarê ba dîsa çeteyên girêdayî dewleta Tirk dîsa çekên giran li derdora Pira Qereqozaxê armanc girtin. Heman demê li Bendava Tişrînê hewldanên dagirkeriyê hebûn lê şervanên vê derê diparêzin ew hewldanên hemû çeteyan têk birin û vala derxistin. Hê jî niha Çekên giran li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê an ji Rojavayê Kurdistanê dimeşînin. Niha şervanek gel me, em ê bi wî biaxivin. Kobanî tê tehdîdkirin. Dewleta Tirk a dagirker niha planê xwe yê berfirehtir dike, dixwaze Kobanî tehdîd bike. Kobanî êrişên dagirkeriyê pêk bîne. Lê belê şervan vê derê ne. Şerekî çawa dimeşe em ê niha li wî bipirsin. Niha li gel me tolhildan heye. Tolhildan pêşiyê beriya wê her tiştî em te re bê merheba. Em niha li pêşiya eniya şer in. Şerek dimeşe, şerek dagirkeriyê hûn berxwedan û têkoşînekê leşkeriya dîrokî didomînin û niha rewşa şer û her du eniya taybet Qereqozax û Tişrîn li çi ye? Tu dikarî me re bêjî hinek? Yanî heya hana sedê Tişrînê û tepê Qereqozax di bin destê me de ye. Yanî bela dijmin nebêje nû em ê sedê Tişrînê û tepê Qereqozat bibin. Yanî ji bo teyît ew tehdîd dikin dibê em ê herin Kobanî. Yanî ku ev bûye 13 sal şoreşa Rojava yanî ber xwe dide. Yanî bela Tirk dewleta Tirk nebêje nû ku em ê herin Kobanî ji bo psikolojiyê gelê me xera bike. Yanî ji bo wisa ew tirsîne dilê wan ev tişta tiştek nîne. Yanî ana Hevalê me gî di tepê Qereqoza de ne, di sedê Tişrînê de ne. Em hemî kes, hemî quwet vê derê hazir in ji bo şerê ku şero çi bi ana diqewime. Tedî çeteyên Tirkan dixwazin milê Qereqozaxê bigirin dest û yê zêdetir seda Tişrînê bendava ava Fûra dixwaze bigirin dest. Ji bo wê ew were girtin wê xeterî li ser Kobanê jî zêdetir da bê çêkirin. Yanî wir were girtin wê êrişî Kobanê jî bikin. Peki yanî niha Tirk, dewleta Tirk û çeteyên wê li ser Kobanê we tehdîd dikin. Hûn ji vê derê li ber êrişên wan bi rojan e hemû cure teknîka wan hûn ber xwe didin. Kobanê dîroka wê yek jî heye. Heşt sal berê hemberî DAIŞ şer kir û tê naskirinê ansameyekî wê berxwedanê tekoşînê ye. Dîsa niha li we tehdîd dikin. Tu dixwazî çi bêjî? Yanî Kobanê bikeve şerek mezin ê çawa be? Rewşek çawa biqewime? Ji bo tehdîdan tedî dîroka Kobanê berê heye 2014 çeteyên DAIŞ'ê wekî hûn dizanin êrişî bajarê Kobanê kirin di her alî de. Li gorî wê jî hevalên me hemû derfetên xwe Bi hemû texmeniyên xwe li ber xwe dan çeperê şer de dijî çeteyên DAIŞ'ê ta derxistin çeteyê DAIŞ'ê xelas kirin 2019 li Cebeha Dêrezûrê dawiya wan hat. Yanî dewleta Tirk dixwaze ew jî wekî sînaryoyê kevin 2014 vegirînê bê êrişê Kobanê bike, êrişa bîne ser Kobanê. Yanî bila ti carî nefikire Kobanê nakeve dest Tirkan û çeteyên wê. Yanî hetanî şervanekî YPG û YPJ qesede li vê derê hebe ti kes nikane dawiya gelê Kurd bîne, ti kes nikane vê derê me vemirîne. Em vê derê niha Ji bona dewleta Tirk ê dixwaze Qereqozan û Kobanê tehdîd dike, her tim tehdîdê wî li ser Kobanê ne. Yew tehdîd dike em tiştekî ti carî ji dewleta Tirk natirsin yanî pira tehdîd dike. Lê em jî hazir in yanî ku şerê me be lê ew şerê Kurdan e yanî. Em jî kê şerê xwe xuya bikine. Yanî berê çawa me çeteyê DAIŞ'ê şikênandin Kobanê de em ê wî jî wisa bişikêne. Mişkila cem me hîç dîne bira êrîş kê. Yanî ewa teyarê xwe hûcim dike bomba bomban dave bajarê Kobanê erêna mişkila tune ye. Ew dixwaze qereqoza bistîne ji bona Kobanê jî bistîne. Ku qereqoza jî em ti carî nadin. Em jî hazir in. Heta yek şervanê Qesedê hebe em ti carî paş de nakişin. Em ê ber xwe bidin. Niha binêre gelê Kobanê dayikê me û kalê me û zarokê me biçûk yanî çek girtine ji bona dewleta Tirk. Yanî ti carî gelê Kobanê natirse. Dibê em jê dernakevin. Heta dibê şervanê me em pişt şervanê xwe ne. Gelê me Kobanê wisa xwe hazir kiriye amade kiriye. Yanî em ti carî dewleta Tirk natirsin. Bira hûcûm kê. Em jî amade ne. Hevalên çeleng û ciwan nîşana jinê botan. Hevalên çeleng û ciwan nîşana jinê botan. Ji Fereşîn ta Heftenîn xwînkirin yek rê da meşîn. Ji Fereşîn ta Heftenîn xwînkirin yek rê da meşîn. Dengê azadî Meryem û Zinarî Tolhildan û Sozdar û Araşî. Hêna azadî Meryem û Zinarî Tolhildan û Sozdar û Araşî. Û Araşî. Tiraşînî mêrbukanî dîroka xwe teledanî. Tiraşînî mêrbukanî dîroka xwe teledanî. Kulîlkên sor û zer vebûn xwîna te heval zinarî. Kulîlkên sor û zer vebûn xwîna te heval zinarî. Dengê azadî Meryem û Zinarî Tolhildan û Sozdar û Araşî. Lêla azadî Meryem û Zinarî Tolhildan û Sozdar û Araşî. Û Araşî. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 21 Qanûnê 2024 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 15 gudarên êşemê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Di êrişên dewleta Tirk ên li Til Birakê de sê kes şehîd bûn. Îro saet derdora dehan balafirên bê mirovên bi çekên dewleta Tirk a dagirker di navbera Hesekê û Til Birakê yên kantona Cizîrê de du wesayîtên sivîl bombebaran kirin. Di encamê de sê kes şehîd bûn û pênc jî birîndar bûn. Hêzên Ewlekariya Hundir dê derbarê êrişan de daxuyaniyekê bidin. Bi zêdebûna êrişên dewleta Tirk re nîşaneyên vegera DAIŞ'ê li Sûriyê zêde dibin. Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî têkildarî zêdebûna tevgera çeteyên DAIŞ'ê yên bi êrişên dewleta Tirk ve girêdayî ji rojnameya The World ya Brîtanyayê re axivî. Ebdî di axaftina xwe de wiha got, Têkildarî planên DAIŞ'ê yên ji bo êrişên li ser navendên ku endamên DAIŞ'ê û malbatên wan lê ne, agahiyên îstîxbaratî di destê me de hene. Êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bandorê li ser Xesedê dikin û çeteyên DAIŞ'ê ji vê sûdê werdigirin û hewl dide ji nû ve êrişan bîne ser herêma Rêveberiya Xweser ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Hêjayî gotinê ye ku Wezîrê Iraqê beriya bi demekê têkildarî tevgera DAIŞ'ê de wiha gotibû, DAIŞ refên xwe ji nû ve birêxistin dike, ji ber ku di encama hilweşîna artêşa Sûriyê de dest danîn ser gelek çekan. Vê yekê hişt ku kontrola xwe li herêmê berfireh bike. Amadekariyên konferanseke hêz û partiyên Kurdan tên kirin. Komîteya Amadekar a Konferansê îro civîneke çapemeniyê li Navenda Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê ya li Qamişloyê li dar xist. Endamên komîteyê Luqman Ehmed û Havîn Mistefa di civînê de daxuyanî da. Her tim Kongra Netewî Kurdistan karê xwe di 25 salê xwe de ku yekrêziya Kurdî bi pêş bixînê, helwesta Kurdî bike yek, kar û xebata xwe li ser vê esasê domand. Wek Rêveberiya Kongra Netewî Kurdistan li Rojava ev demek e em li ser wê karî kar û xebat dikin. Ji bo vê Konferansa Şêwra Netewî me komîtek amadekar li dar xist. Di wê komîtê de hemî rêxistin yê û rewşenbîr, rêxistinên civaka sivîl, keseyetên serbixwe, Rêxistinên ciwana, rêxistinên jinan tê de cihê xwe girtin. Wan rêxistinan nûnerê xwe şandin û ev demeke civînên me tê lidarxistin ji bo amadekariya Konferansa Şêwra Netewî Kurdî were lidarxistin. Lê piştî bûyerên ku li Sûriyê çêbûne û li herêmê çêdibin û hilweşandina rejîma Be'es pêwîst bû em gavên xwe hinkî bilez bikin û ji bo wê em hîro radigihînin ku demek nîzîk de em ê vê konferansa şêwra netewî çêbikin tê de hemî nirînên partiya, kesayetên serbixwe, rêxistinên me yî civaka sivîl wê nîqaşên xwe yî berfireh bikin ku em bigihînin yek nirîn û yek helwest derbara çareserkirina pirsgirêka doza kurdî di Sûriyê de. Em ê bi hemî îmkanê xwe hewl bidin ku em komîta me yî diplomasî yek bê herê temsîla kurda di mehafilên herêmî û duwelî de bike û em çawa destkeftiyên xwe biparêzin, destkeftiyên ku bi xwîna şehîda hatine li Rojava û li seranserî Kurdistanê. Ser vê esasê em ji miletê xwe re, ji raya giştî re dibêjin di demek nêzîk de Em ê vê konferansa Şêwra Netewî li dar bixînin û hêviyên me gelek mezin hene ku em ê bi encamekî baş derkevin. تحمل المسؤولية التاريخية والعمل يدا بيد لضمان حقوق شعبنا وتحقيق تطلعاته المشروعة. Rêxistinên çapemeniyê, hedefgirtina rojnamevanan sûcê şer e. Bertekên li hemberî qetilkirina rojnamevan Nazim Daştan û Ceyhan Bîlgîn dewam dikin. Herî dawî Serokê Habersenê Mesût Balcan û Serokê Dîsk Basin Îşê Turgut Dedeoglû têkildarî êrişên li ser rojnamevanan axivîn. Dedeoglû wiha dibêje, Armancê êrişan bêdengkirina dengê muxalefetê ye. Bêdengkirina rojnamevanan xetereyeke cidî ye û nîşana lewazbûna nirxên demokratîk e. Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn hatin qetilkirin. Ev sûcê li dijî mirovayê ye. Ji bo sûcên li dijî mirovayê tu şert û mercên sînordarkirinê nîne. Yên berpirsyar rojekê dê hesab bidin. Em rojnamevan em ê her tim van sûc û sûcdaran bişopînin. Serokê Habersenê Mesût Balcan jî destnîşan kir ku bi kuştina rojnamevanan wê ser rastiyê neyê girtin û got ku Wê tu kes nikaribe çapemeniya azad bêdeng bike. Endama Rêveberiya Înîsiyatîfa Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê Nuha Omer diyar kir ku rola Rêber Apo di vê rewşê de pir girîng e û got, Heta Rêber Apo azad nebe wê tu carî dawî li siyaseta qirêj neyê. Rastî ev 26 sal Ev tecrîdaya berdewam dike bê ku em bêjin cihên pêwendîdar, cihên mafên mirovan, rêxistinên mirovî têkevin tevgerê de û ektîv bibin di vê çarçoveyê de. Yek ji Rêber Apo bal kişand ser tecrîdê, got ku tecrîd berdewam e. Ya din hêza Rêbertî ya em bêjin tehlîlkirin û analîzkirinê têrê dike dê ku êdî ev rewşa îro em jiyan dikin, Wergerîne rewşa aşîtî, siyasî û rewşa qanûnî, rewşa heyî û rewşa Rêber Apo her du bi hevdu ve girêdayî ne. Rêber Apo dikaribe bi çareserî ji doza Kurd taybet re û ji Rojhilata Navîn bi giştî re. Ji bo mijara kampanya cîhanî, ji xwe kampanya cîhanî derbasî sala duyem bûye. Gelek çalakî û meş û fealiyat hatin lidarxistin. Mijara kampanya cîhanî em jî wekû Însiyatîfa Sûriyê ya ji bo Azadiya Rêber Apo me bi xwe gelek çalakî li dar xistin û çalakiyê me hîna berdewam in. Niha di pêşerojê de yanî em ê hîn bêtir em ê konferansa li dar bixin. Gelek projeyê me û plansaziyên me di derbarê kampanya de hene. Di Rojhilata Navîn de Rêber Apo dikare rolekê pir mezin bi narînê xwe, bi tewriyên xwe di vê rewşa heyî de bilîze û ev yekaya jî gerek êdî em dibêjin gerek Rêber Apo êdî azad bibe ta ku çareserî û dawîkirin li vê rewşa ku em jiyan dikin, ev rewşa tundî û şîdetê û ev rewşa ku îro qirkirinê, komkujiyan rê li pêşiya vê yekê were girtin, incex Rêber Apo bi fikr û felsefeya xwe karibe bibe bersiv û çareser bike. Li Ewropayê qetilkirina rojnamevanan hat protestokirin. Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên girêdayî wî bi armanca qirkirinê êrişên xwe yên li ser herêmên xweser didomîne. Li hemberî van êrişên hov li derveyî welêt gel li ser piyan e. Li bajarê Almanya Saarbrückenê bi hezaran Kurdistanî li dijî êrişan li qadan bûn. Li Kölnê jî hêrsa li dijî êrişan di asta herî jor de bû. Li bajarê Swîsrê Winterthur jî qetilkirina Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn hat rûreşkirin. Li Swîsre Baselê jî li dijî qirkirina li ser Kurdan gel daket kolanan. Li paytexta Îtalya Romayê jî Kurd û dostên xwe li dijî hovîtiya dewleta Tirk û çeteyên wê meşiyan. Li paytexta Fransa Parîsê jî ciwanên şoreşger li balafirgehê êriş şermezar kirin. Li bajarekî din ê Fransa Nantê jî êriş hatin rûrêjkirin. Li Marsîlya jî bi pêşengiya ciwanan êrişên qirkirinê hatin protestokirin. Navendek din a ku êrişên hov yên dewleta Tirk û çeteyên wê hatin protestokirin bajarê Qibris Lîmasol bû. Di hemû çalakiyan de êrişên li ser herêmên xweser hatin protestokirin. Qetilkirina rojnamevanan hate rûreşkirin û ev bang hat kirin. Şoreşa Rojava bi berdêlên pir mezin li hemberî barbariya DAIŞ'ê hemû cîhan parast. Lê îro dinya li hemberî sûcên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bêdeng e. Em bang li hemû hêzên navneteweyî dikin ku li hemberî van sûcan xwedî helwest bin. Li dijî qetilkirina rojnamevanan bikevin nava tevgerê. Rojnamevanan hedefgirtina Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan şermezar kirin û diyar kirin ku dewleta Tirk a dagirker bi hedefgirtina rojnamevanan dixwaze sûcên xwe veşêre û rê li ber derxistina heqîqetê bigire. Rojnamevanan got, Em bi riya Cîhan û Nazim şopdarên heqîqetê bin. Ev ne cara yekê ye ku dewleta Tirk êrîşî rojnamevanan dike, êrîşî em bêjin destgehên ragihandinê dike ango êrîşî tiştên di xizmeta em bêjin welatiya û şêniyên bajaran de dike mîna ambulansan û hemî tiştên ku gerekê êrîşî wan neke ango di ti qanûnên cîhanê de di nava şeran de. Nabe ku êrîş li ser wan bê kirin. Dewleta Tirk van tiştan binpê dike û her êrîşê wê berdewam in. Rê hevalên me yê rojnamevan dubare bû li ser rê hevalê me Nazim di heman wextê de jî Cîhan Bilgîn ku dîsa jî bûn hedefa balafirên bê mirov yên bi çek yên dewleta Tirk a dagirker û di encama êrîşa wan de jiyana xwe ji dest dan guhaştin asta şehadetê. Ji her xebatkarekî çapemeniyê azad Îro tê xwestin ku bê ku dudilî jiyan bikin, bi hemû demê xwe, hemû derfetê xwe ji bona berdewamkirina doza şehîdan seferber bin. Rojnamevanên ku ji destpêka şorişê heta kêliya dawî jî bi îradeyeke pir xurt, bi israr û hêzeke pir mezin dixwestin em bên çi li çeperên şer bin, çi em bên wekî din jî çavê rastiyê ragihînin ji cîhanê re bi giştî jî îro jî bi rastî em du hevalên rojnamevan nûçegihanên hêja yên ku em bên li hemberî êrişên dewleta Tirk sekinîn û dixwestin ji cîhanê û raya giştî jî ragihînin. Şanaz Îbrahîm qetilkirina rojnamevanan şermezar kir. Endama Mekteba Siyasî ya YNK'ê Şanaz Îbrahîm Ehmed derbarê qetilkirina rojnamevan Cîhan Bîlgîn û Denîz Daştan axivî. Şanaz Îbrahîm da xuyakirin ku ev ne cara yekê ye rojnamevan ji aliyê dewleta Tirk ve tên qetilkirin û got. Bêdengiya li hemberî sûcên şer ên dewleta Tirk dihêle ku ev êriş zêde bibin. Daxwaz ji civaka navdewletî ew e ku li hemberî van neheqî û sûcên şer bêdeng nemînin. Pêwîst e dawî li vê hovîtî û hişmendiya faşîst bê anîn û di dadgehên navdewletî de demildest lêpirsîneke serbixwe bê destpêkirin. Li Şehbayê sûcê kuştina zarokan. Piştî ku dewleta Tirk gundên kantona Efrîn û Şehbayê di yekê qanûnê de dagir kirin, gelek sûc hatin kirin. Çete gefan li şêniyên mayî yên ku nekarîn derkevin dixwin û dest danîn ser mal û milkên wan. Ajansa ANHA'yê hin deng bi dest xistin. Keseke ku nekariye derkeve dengê xwe ji ajansê re şandiye û wiha dibêje, Bêyî ku wîjdana wan bilive jin û zarok kuştin û serjê kirin. Deng piştrast dike ku çeteyên bi navê El Emşat û El Hemzat zarokek salek û heft mehî û jinek li bajarokê Til Rifatê kuştine. Li bajarê Fafînê jî du zarok hatine kuştin. Li Panosê êşkence li jinên girtî hate kirin. Hat zanîn ku li Girtîgeha Girtî ya Tîpa L a Panosê ya li Agiriyê nêzî 50 gardiyanan bi ser xawişan de girtin û îşkence li jinên girtî kirine. Ji girtiyan Helîme Ozdemîr nozdehê Kanûnê roja Pêncşemê bi telefonê bi malbata xwe re axivî û êrişên li dijî wan hatin kirin ragihand. Hêlîn Ozdemîr anî ziman ku roja Çarşemê nêzî 50 gardiyanan bi ser qawîşan de girtin û ev agahî dan, Gardiyanan bi ser qawişên me de girtin. Li qawişê piştî ku mudaxaleyên fîzîkî li me kirin, piştre destên me hatin kelepçekirin û em avêtin hucreyê. Bi tundiya fîzîkî re heqaret jî li me kirin. Em li dijî vê binpêkirinê daxwaz dikin ku saziyeke serbixwe li girtîgehê lêkolîn bike. Em dixwazin ku raya giştî bikeve nava liv û tevgerê. Doza Şerîfe Muhammedî ji nû ve hat dîtin. Piştî ku cezayê îdamê ya çalakvana mafê karkeran Şerîfe Muhammedî ku 12 Cotmeyê de li girtîgeha Lakan a Raştê girtî bû hate betalkirin, danişîna wê roja 19 Kanûnê li duyemîn Dadgeha Şoreşê ya Tehranê hat dîtin. Şerîfe Muhammedî û parêzerê xwe bi riya sîstema agahdariya deng û vîdeoyê beşdarî dadgehê bûn. Daxwaza parêzeran a ji bo Şerîfe Muhammedî li dadgehê amade bû û hat redkirin. Serokê dadgehê danişîn taloqê dîrokeke nediyar kir. Li Îsraîlê êriş, 16 kes birîndar bûn. Berdevkê artêşê Avîçay Andrê li ser hesabê xwe yê X'ê got, Piştî ku moşek hatine avêtin li naverasta Îsraîlê alarma hişyariyê hate dayîn. Tevî hewldanên pêşîgirtinê jî lê moşek ket. Xizmetên alîkariya lezgînî ya Îsraîlê diyar kir ku di êrişê de 16 kes birîndar bûne. Di daxuyaniya xizmetên alîkariya lezgîn de hate gotin, 16 kesên bi encama pencereyên avayî.